بینەر و بیسەرێن ڕووداوەیە دەمباش هەفپەیڤینەکە تایبەت لەگەل میێڤانێکی جێواز میێڤانێ ما بەرێز فرانسوا ئۆلاند سەرۆکێ بەرێ فرەنسایە بەرێز ئۆلاند ji bo cara sêyemîn serdana Başûrê Kurdistanê Herêma Kurdistanê dike. Vê carê ji bo beşdarbûna xwe xelata cîhanî ya şîfa gerdî debû. Lê di heman demê de jî serdana Mûsilê kirbû. Bi çavê xwe rewşa Mûsilê dîtibû. Di dema serokatiya xwe ji bo Ferensa jî Berêz Oland du cara serdana Herêma Kurdistanê kirbû. Di demê herî zehmet de hatibû Kurdistanê piştgiriya xwe piştevaniya xwe ji bo Herêma Kurdistanê û gelê Kurdistanê nîşan dabû. Carekê jî li gel Serok Mesûd Barzanî çûbû eniyên şer nêzîkî bajarê Mûsilê dema ku şer herî tund û dijwar bû li dijî Daişê. Çû seredana senger û çeperên hêzên pêşmerge li derdora Mûsilê kir. Niha Berêz Oland piştî ku bi çavê xwe dît paytexta xîlafeta Daişê li Mûsilê nemaye ew Mûsil hatiye kontrol kirin lê di heman demê de jî hîn wêrane. Piştî ku xîlafeta Daeş nema weka xîlafet. Lê li ser man û nemana Daeş weka rêxistin gelek nêrînê cuda hene. Gelek gengeşel ser heye. Piştî Daeşê rewşa vê de verê. Mijarên herî germ ê de verê. Carên nivîs û siberoja Kurda û peywendiyê wan bi taybet bi Ferensa re. Van mijarê germ em ê mêvanê xwe berêz François Hollande re behs bikin. Cenab-ı Serok hûn xêr hatin. Dem baş. Spas ku hûn bi me re ne ji kerema we. Bila em bi pirseka aloz dest pê bikin. Pirseka ku gengeşeyeka pir li pey xwe tîne. Niha çalakî lêv û heta gefên Daişê jî careke din li parêzgeha Kerkûkê bi taybet serî hildane. û hinek parêzgehên din jî li nava rasta Iraqê diyar dibin. Amerîka biryar da ku hêzên xwe ji Sûriyê vekişîne. Li Minişê jî çend serkirdeyên Ewropayê gotin ku Daeş hîn bi temamî bi dawî nehatiye. Bi nêrîna we Daeş bi dawî hat li Sûriyê û Iraqê? Daeş şikest. Bi şêweyek ji şêweyan şer li dijî Daişê bi ser ket li Iraqê. Niha jî li Sûriyê nêzîkî gêştina bi encamên xwe dibe. Lê Daeş dimîne li ser asteke pir kêmtir. Lê dimîne wek torekê dikare careke din çalak bibe. Ji bo vê sedemê jî ez ne li gel biryara Donald Trump'im bi vekişîna hêzên xwe ji Sûriyê. Madem hêj eger heye ku konflît gor bibe û demekê de ku Tirkiye dixwaze ku cih li Bakurê Sûriyê bigire, lewra bi nêrîna min di berjevandiya hemûyan de ye. Eger bi dilê Iraqê be û eger Sûriye bixwaze, ez ne behsa rejimê dikim. Ez behsa rewşê li Sûriyê dikim ku ew hêz bimînin. Li Iraqê me bez derbarê Fransa de ew serbazên ku top bikardanîn. Topxane bikardanîn ku pir sûdbar bûn dê rizgarkirina Mosilê de. Li Sûriyê jî me bez şêwirmendên lê Kurdistana Sûriyê ne. Her wiha hêzên esmanî ku dikarin Daişê li wan cihan jinav bibin ku egera selildana wê heye. Lewra bersiva min pir zelal e. Em ji Daişê xilas nebûne. Madem em jê xilas nebûne, divê em li Iraqê bimînin. Bêguman, eger desthilatên Iraqê vê yekê bixwazin. Belê Cenab-ı Serok, vê dawiyê Berêz Trump got ku ew ê grûpeke çûçik ji hêzên xwe li Sûriyê bihêle. Hûn vê biryarê çawa dinirxînin? Baş e. Donald Trump pir caran helwesta xwe guhartiye. Wê pêşî twîtek avêt ku dê bi temamî vekişe. Paşî hinekê li biryarê vegeriye. Niha jî dibêje ku dê bi dehan bi sedan serbaz bihêle. Bi nêrîna min divê Amerîka di çarçoveya hevpeymaniyê de tev bigere. Di çarçoveya hevpeymaniyê de biryar bêndayîn ne bi şêweyekê tekalî. Lewra
هێویدارم کو ئەمریکا و تەواهیە وڵاتên hevpeymaniye bi hev re biryar bidin ku tişta guncav çi ye ku bêkirin. Bi nerîna min tişta guncav ev e ku hêzên li wir bimînin. Dibe ku bi hejmareke kêmtir ji berê. Ez behsa Sûriyê dikim. Bi taybet bo Amerîka ji ber ku ew hêza herî bêhtir e li wir. Divê hêz kêmtir bin, lê pir çalaktir bin. Dikare li dijî Daişê de diriya piştevaniya Hesedê de. Ku li bîtînim ku wan karê ji navbirina Daişê bi serî kir. Eger niha endamên hevpeymaniyê bi hêsanî ji Sûriyê vekişin û pişta xwe bidin Kurdên Sûriyê, bêguman wê derencamên pir metirsîdar li ser Kurdan û li ser aramiyê jî hebin. Ji ber ku ev ê derfetek be ku Daîş ji nû ve serî hilde. بله جناب سروک نرینکا ویا کور لسر پرسگریکن جیهانه هیا حتی لسر دورجی به نرینا و چه مترسین راستقین ان داعش و رخصتن دن انکو هف بیرن لگل داعش لسر روج آوا چه مترسیوان هنا بتایبەت کو هەژمارە وان پار نابەرێن کۆ ڕۆژهڵاتە ناوین تایبەت دێن هەر ساڵ بەلکۆ ڕۆژ بڕۆژ زێدە دەبن. یەکەم هیچ çekdarên Daişê hene. Yên ku nehatine girtin û ne jî hatine kuştin. Wate ew dikarin cardin çalak bibin. Piştî ku ji bo demekê xwe veşêrin û ji hev belav bibin. Duyem em dizanin ku Daîş êriş lê Ewropayê encam dabûn. Bê ku heman îmkan û şiyanên berê li berdestê wê bin. Daîş hêj dikare biryarê ji Iraq û Sûriyê diriya torên xwe re bide ku êrişî Fransa û Ewropayê bike. Lewre ji ber jewendiya me ye ku em şerê Daişê bikin. Li wan cihan ku serkirdeyên Daişê li wan dimînin. Em ji bîr nekin ku Bexdadî hêj nehatiye kuştin. Ew lê Sûriyeyê li Iraqê em nizanin. Lê hîn rêkxistin, rêveberiya rêkxistinê heye ku dikare tev bigere û êrişî me bike. Paşî bi rastî ne tenê Daîş heye, lê hin rêkxistinên dinên terorîstî jî hene. El-Qaîde jî hêj li Sûriyê heye. Lewre pir giring e ku em ne tenê li Daişê temaşe bikin, lê divê tevahiya rastiya diyardeya terorê bibînin. Em ji bîr nekin ku Daîş ji El-Qaîde hatiye der û El-Qaîde li Sûriyê jî maye. بەرز ئۆلاند چ باشترین شێوەیە بۆ خەباتە لە دژی داعشێ گەلۆ وەک نمونە پێویستی خەباتەکە گشتگیر لە ڕۆژهڵاتە ناوین و وڵاتێن ڕۆژئاوا هەیە ji ber ku sala 2001 de ji bo me derket ku êrişên El-Qaîde ne tenê li dijî rojhilata navînin. El-Qaîde wê demê êriş li Amerîkayê encam dan, li Amerîkayê xist. Lê El-Qaîde êrişî Ewropayê jî kir. Ne tenê li Fransayê, lê belê li Almanya, li Belçîka û li İspanyayê jî. Wate teror giraniyê nade bi tenê rojhilata navîn. Tevî ku rojhilata navîn baca herî mezin da ye. Duyem, em şerekê giştgîr dikin ji ber ku Daîş li Efrîqayê jî heye li gel El-Qaîde. Ji bo vê yekê min biryar da dema ku serok bûm ku em destêwerdanê li Malî bikin. Ji ber ku min baş zanîbû ku egera wê yekê heye ku li wir cihek ji bo terorîstan hebe, bi heman şêwê ku li Iraq û Sûriyê hebû. An ku erdekê dagîr bikin û paşî jê belav bibin. Li navçeyê û her wiha diriya êrişên terorîstî de li Ewropayê û dibe li cihên dûrtir jî. Wate bingehên Daîş û El-Qaîde li Rojavayê Efrîqayê hene, li Somaliyayê hene, li Lîbyayê hene, mixabin li Efxanistanê jî hene, li rojhilata navîn jî hene. Wate ev xebateke giştgîr e ku em dikin. بەرز ئەفتێ wê watê ku ji bilî hevpeymaniya navdewletî ya heftê û çar dewletan pêwîstî bi hevpeymaniyeke din heye li ser hemû astan li ser asta û welatên cîhanê yan jî hemahengiyek di navbera hemû welatên rojhilata navîn û welatên rojava de hebe.
بەڵێ پێویستیامە بە هەفپەیمانیەکە بەرفرەتر هەیە ژوەیە کوژ بوو سووریا و عێراقی هاتبوو دروستکردن پێویستیامە بە هەفپەیمانیەکی لەسەر ئاستا جیهانە هەیە کو دەڤەر و بنگەهێن دنên داعشێک و مخابن ji bilê rojhilata navîn hene bike armanc duyem hevpêmanî netenê bi armanca ewlekariyê hatiye duristkirin eger me bivê li dijî terorê bixebitin divê em li dijî sedemên terorê bixetin lewre baş e ku niha kar bêkirin da ku ev hevpêmanî hewl bide ji bo jinûve avakirin û cêgîrbûnê ev ji bo alîkariya Iraqê ye ji bo jinûve avakirinê û her wiha ji bo demeke guncav niha dem ne guncav e ji bo alîkariya hin navçeyên Sûriyê te avakirinê de bêkirin her wiha divê kar bêkirin da ku em bikarin li dijî paşmav û newekheviyan bixebitin her wiha planeke me ji bo xebata li dijî gerimbûna seqayê jî heye dibe ku wiha bêxuyakirin ku ev du mijarên cuda ne gerimbûna seqa û teror lê dema ku hin kes neçarî kojberiyê bibin dema ku hin kes hebin êdî nikarin kar bikin dema ku êdî nekaribin li warên xwe bimînin em dibînin ku teror dikare Sûdê ji van êşan bibîne da ku wan bike fakterek ku hin kesan mixabin bibe nav rêzên terorîstan vê yekî jî bi taybet li Efrîqayê roda bû بله جناب سروک دست پیکا شر داعش دا هون الکوچکا الیزه بون چاوا و او بریار دا کو فرانسا بویشه و چالاک و بهز بشداری شر الدجی داعش ببا کرد دبیجن اف بریارکا ویرکا نبوج آلیه برز اولاند و بله ئەو دێ هاوینا 2014 دەبوو دەما ku ez tê gehiştim ku eger em destêberdanê nekin metirsiyeke pir cidî heye ku Daeş dest dayne ser beşeke mezin ji Iraqê di nav Iraqê de jî êrişî Kurdistanê bike min bi taybet bangewaziya Serok Barzanî wergirda ku bikarin di dema herî zû de tev bigerin ji ber ku paşê wê dem ser re biçe û em ê jê bimînin her wiha min dizanîbû ku deselatên Iraqê jî beşdarî vê bangewaziya navdewletî ne lewre Fransa diriya min re biryar da ku destêberdanê bike destêberdan bi çi şêweyî ew nebû ku em hêzan bişînin ser erdê wek me berê li malî kiribû lê me bes ew bû ku em sîwaneke esmanî durust bikin da ku em tev bigerin û li Daişê bidin lê ez bêhtir çûme pêş min erê kir ku top û topxaneya me li ser erdê cih bigire da ku bikar be alîkar be ji bo kontrolkirina Mosilê ev bijardeyeke pir berpirsyara nebû ji ber ku ji alî Daişê ve jî îradeyek hebû ku li ser xaka me êrişî me bike ji ber ku ev gev hebû û ev kiryar hebûn min êriş du qat zêde kirin li Iraq û Sûriyeyê ji ber ku min dizanîbû ku ji nav Sûriye û Iraqê biryara êrişan li dijî welatê min de hatayî بله جناب سروک دماکو داعش هولێرێ نێزیک دبوو بەرز باراک ئۆباما سەرۆکێ بەرێ ئەمریکایە گوت گۆ هەولێر خەتا سۆرە وێ دەمێ و چاوا لە هەولێرێ تەماشەت کرد ji aliyê xwe ve çi hemahengî di navbera we û berêz Obama û serkirdeyên din ên cîhanê de hebû da ku hûn tev bigerin û livekî bikin ji bo ku hûn hewlêrê biparêzin min berê qetê geha xeta sor bikar neaniye ji ber ku pirê caran gotineke ku kirdar li peynîne lê li vir em bi temamî li gel Serok Obama hevra bûn ku me didît Hewlêr û Kurdistana Iraqê armanceke Daişê bûn û pir giring bû ku em hevaheng bin ev yek hat kirin li havîna 2014 li gel Amerîka û hevpeymaniya navdewletî û mekarî bû hin materyalan pêşkêş bikin û paşê jî alîkarî û piştgiriya pêwîst ji bo pêşmergeyan dabîn bikin بله برز اولاند ام دزانن کو پیوندیکا ویا پر بهز لگل برز بارزانی هيا سروک مسعود بارزانی وېدا ما کو شر لدجی داعش بردوام بو برز بارزانی سروک بارزانی هم وکا سروک هریما کوردستانی وک فرمانده گشتی ین هزن پیشمرگا دوی دمیدا لانین هری پیش شر بو
دەما شەڕێل دژی داژێدا گەلو تشتێک هەیە کۆ نو و جێواز بە هون دەرحەقێ دۆستێ جەنابێوە بەڕێز بەرزانی دەژ بۆمە vebêjin سەریدا دنێڤەرە فەرەنسا و کوردستانێدا پەیوەندیەکە پڕ کەڤن هەیە. سەرۆک فرانسۆس میتراند پڕ ji bo vêyekê xebitî bû. Rola danala Mitterrand jî xuyaya dêkarê mirovî de ji bo Kurdan. Her wiha em dizanin ku Kurdistana Iraqê herêmek bû ku dixwast rasterast kar li gel Fransayê bike. Danûstandinên dualî di nêbera me û Serok Barzanî de hebûn. Lewra min wek kes Serok Barzanî naz dikir. Ji lewra dema ku pêwendiya telefonî li gel min kir, ji xwe hin kêliyan tij bêhtir konkrît tên kirin. Dema ku di havîna 2014 de pêwendiya telefonî li gel min kir û agadar kirim û got ku pêwîstiya me bi materyalan heye biçek û cebilxaneyan yan jî dêhewlêr û tevahiya Kurdistanê bikeve berpêlên Daişê de, wê demê min dizanîbû ku ev bangaziyekê dilsoz û razgû ye, ne ji bo durustkirina fişarekê ye, wek dîplomasiyetekê tê naskirin. Min yekser dizanî ku ew tişta ji min dixwaze zor zor giring e. Lewra min tişta pêwîst kir. بەێ بەرز ئۆلاند و چەند جاران شاندên کوردên سووریێژی پێشوازی kirin شاند ژیە پەگێ و ji peyedê û roleka Fransa ya yekîalîker hebû şerê li dijî Daişê de bi taybet jî li Sûriya bi şêweyekî taybet her weke çawa li Iraqê jî hebû. Hûn bi giştî çawa rola کوردên Sûriya şerê li dijî Daişê de dibînin ne tenê şer lê bi rastî di têkşikandina Daişê de jî li Sûriyê. Hûn dizanin ku Fransa serokatî hiç pêwendiyek li gel rejêma Beşar el-Esed nîne. Beşar el-Esed bi rastî şerê Daişê nake. Ev ji aliyekê din ve yên ku li ser erdê bûn û şerê Daişê dikirin û dihiştin ku balafirên me dê çarçoveya hevpeymaniyana dewletî de êrişî pêgehên wê grupa terorîst bikin, Kurdên Sûriyê bûn û hevpeymanên wan ên Ereb ku bi qesedê tên binavkirin. Ew bûn ku Reqa kontrol kirin, wek nimûne û têrazûr jî. Wan gelek mêr û jin ji dest dan. Ji ber ku jin jî şer dikin di nav rêzên Kurdên Sûriyê û qesedê de. Lewra nikarim xeyal bikim ku em Kurdên Sûriyê bê parastin, bê piştevanî, bê alîkarî û piştgirî di nav mehên bê de bihêlin. Her îro jî Kurdên Sûriyê ne ku êrişî dawîtirîn pêgeha Daişê ku pir hindik maye dikin. لێ جەنابێ سەرۆک نەها ڕەوش پڕ زەحمەتە وەک هون دەزانن نەها گەف هەنە ji بۆ کۆنتترۆلکردنا باکوڕێ سووریا و ڕۆژهلات jî مەبەستا من ڕۆژهلاتێ سووریێ تورکیا گەفا کۆنتترۆلکردنا هەرێمێ دخوا کورد جیش ئالیە خۆڤە vê destêwerdana Tirkiye wek dagîrkeriyekê hesab dikin. Ew ji vê destêwerdanê pir ditirsin. Ewropa dikare çi bike di vê derbarê de, di vê dosyeyê de Kurd çawa dikarin Sûdê ji rewşa Ewropayê werbigirin. Ez dibîr tînim ku Tirkiye endame li hevpeymaniya NATOyê, wate ew hevpeyman e. Ez dibîr tînim ku Tirkiye xwediyê rekeftineke hevkariyê li gel Ewropa, li gel Yeketiya Ewropa. Wate em dikarin bêhêz li gel Tirkiye bavin û helwesta xwe jêra bidin. Divêt em destxweşiyê li Tirkiye bikin derbarê xebata wê li dijî terorê. Em dikarin qebûl bikin ku Tirkiye kedeke mezin ji bo pêşwazîkirina penaberan da ye. Lê em nikarin qebûl bikin dema ku Tirkiye bibe gefek li dijî Kurdên Sûriyê. Ku li Sûriyê ne li Tirkiye. Ez behsa Kurdên Sûriyê dikim ku ev şer li dijî Daişê kirin. Ji aliyekê din ve ew şêwermendên ku şêwirî didin Kurdên Sûriyê yan jî bi balafiran piştevaniya qesedê dikin. Tiştekî rewa ye ku em bêjin em dê berdewam bin. Tirkiye dî karekê metirsîdar bike eger li Vawê jiyana hejmara kesên Ewropî tû jî metirsiyê bike.
بەێ بەرێز ئۆلاند نها بەحسا ناوچەیەکە ئارام باکوڕێ سووریە تێگرن ئەوروپا دکارە ڕۆلێکی ببینە ji بۆ گارانتیەش بۆ گارانتیا ئارامی و ئەولەهیە لێ ناوچەیە کۆتێ بەحسکردن بە هەفکاری لەگەل ئەمریکا بێ تورکیە بەێ ji بۆ دڵڕەحەتکردنا کوردان بەێ ئەم دکارن بیر لە ناوچەیەکە تامپۆ بکەن بێگومان پاراستنەکە ناودەوڵەتی هەبە دبوو کوژئالینە تەوێن یەکێتی بێکردن لێ ئەم دەزانن نها ji بۆ ئۆن زەحمەتە لێ ئەم دکارن هەروەها بیر بکن و ئەف پرۆسەس ji aliyê ئەمریکا و هەفپەیمانیە ناودەوڵەتیڤە بێکردن بە شێوەیەکی کو ترکیە بێپشتڕاستکردن و کەس دەربازی ناو ئاخاوێ نابە داکو ئالیکاریە کوردên ترکیە بکە کوردên سووریێژی بێن پشتڕاستکردن و ترکیە دەستێبەردانێ di سووری دەناکە جەنابێ سەرۆک پرسا داوی سپاس داعشێ gelek کۆمکوژی لە دژی نیشتەجیێن ناوچێ ئەنجامدان bi taybet jî li dijî Kurdên êzîdî çi bengewazya we weke kes heye ji bo civaka navdewletî ji bo avakirina van navçeyên ku li ser destê Daişê hatibûn wêran kirin داش bi êrişên xwe bûye sedema ziyanên mezin di serî de li ser asta mirovî em behsa êzdiyan dikin ku kirbûn kol e jinên ku destdirêjî li wan hatibûn kirin herwiha li dijî xiristiyanan da ku wan jina bibin wan nehêlin û wan neçarî revê bikin herwiha li dijî hin kemîneyên din lê li dijî xelkê Iraqê jî wek nimûne dema dagîrkirina Mosilê ji ber vê jî ez çûm Mosilê û me dît ku beşeke mezin ji bajêr wêran kiriye lewre ne tenê divê em şermezar bikin û li ser bigirîn û dilsojiya xwe nîşan bidin lê divê civaka navdewletî herwiha kompanî bên deverên wêrankirî ava bikin û bi rastî piştevaniya nîştejiyan bikin xizmetên ku niha kêmin dabîn bikin herwiha divê hikûmeta Iraqê jî wan biryaran bide ku cêgirî aramî û avakirinê ewle bike wate divê her aliyek bi erkê xwe rabe spas cenabê serok spas zor spas gelek spas بینەر و بیسەرێن ڕووداوێ سپاسیاوت بکەم کە هون بەمەرە بوون سپاسیا وەفاداریاوت بکەم